Sala 1973 de em ji Mazî Dagmendêla hatine vir ava kirî, Qesrikêyî, Tirkî dibê Ovacık. Xatira me vê dirê em pêş malbûnana maşala bûyî dora 30 malî. Em Mendêlî, Necarî eşrê tîne. Gundê me Baxlî Dêrikêyî. Baxlî gundê Qesra Qencoyî. Ev çemê ber merder bazû cir cib deresî jêr dibê. Wî pîçe me aydê çivlixa Ceylan Pınar e. Dûrbûna me û Qiziltepe 55 kîlometre yî. Ara me û Dêrikê 45 kîlometre yî. Ara me û Wêranşahar 49 kîlometre yî. Ara me û Ceylan Pınar jî 40 kîlometre yî. Ne? Geçme milletê me çiftçılığı, hayvancılığı uğraşmış gibi. Vira hiyaleyî ev gundê nêzîkî me şêxiyatê de ne. Vira jî boxeyê jêr dibe. Ew jî ji mazî da qesrîk hatine û rava kirine.